Rojbaş, Şevbaş geli Kurdistaniyan. İro bernama me ser zaman u zarok u felsefe. Em caran hin tişta dibêjin iddia dikin. Dibe ku hin kes heva alyan jî yani dikarin bêjin hesta netewêtî me zorê dide û em tişta wek iddia dibêjin. Lê em navî di vî bernameyê de em îspat bikin taybetiyên ser zimanê Kurdî da ew tiştî ku em iddia dikin aslen di deryayekî de dilopekî ye. Yani taybetiyên zimanê Kurdî ji xwe kes nizane. Ji ber ku sê zarav bi hev re bi taybet sê zarav wekî din heft zaravên mezin jî henin. Lê em bêjin taybet kurmancî, kirmanckî û soranî. Ev her sê bi hev re zanîn ji xwe zehmet e. Şükür Xwedê ez fêr bûme. Xwe şans dibînim. Bi rastî mero her sê zarav bizane. Qenebe em bêjin her sê zarav tam nezanibe jî yekî baş bizanibe û du hev jîn mesela yani bikaribe ku fehm bike, bikaribe ku hin tişta bixwîne, binivîsîne şansekî pir mezin e. Zanîngehekî mezin di mala xwe de çê dike ew însan. Qet ihtiyaciya tiştekî namîne em ê niha behsa wan bikin. Çima wisa bi rastî caran em bêjin şertên dagirkerî di zimanê de tesîra asîmîlasyonê dike. Lê eger ew ziman bingeha xwe salam be ew berxwedana wî zimanê li dijî asîmîlasyonê wî ew ziman xurttir dike. Bo mînak hin zarav dikarin zehîf bikevin, hin zarav dikarin xurttir bibin. Bo mînak eger ev kurmancî û kirmanckî bînin berhev aslen kirmanckî per quvvet e. Yani gelek peyv henin di kurmancî de tune lê kirmanckî de henin. û alî gramatik jî kirmanckî yani di milkî ez naxwazim bêjim zazakî çend cara mecbûr dibêjim ji bo ku heval fehm bikin navê zazakî em protesto dikin navek wisa tune kirmanckî yan jî di milkî jî dikarin bêjin. Di milkî yani wek nav herêm mîna soranî kirmanckî ji asîmîlasyonê xirab tesîr bû ji ber ku xwendeneke mezin çêbû di nav wan da belavbûn çêbû alî Dêrsim, Koçgirî, Vartovan deran. Lê kurmancî bileksî wî xurttir bû. Yani kurmanciya îro ez dikarim bêjim ji 5 sal berî quvvettir e. Ji ber ku hem ji soranî fayda wergirt hem jî kirmanckî fayda wergirt û wek her çi qas asîmîlasyon bibe jî asîmîlasyona aliyê Bakur pir xirab bibe jî li Rojava li Başûrê Kurdistan behtînan taybet û li dîsa Bakurê Rojhilatê Kurdistan Urmiye, Makovan deran û hin bajarên Kurdistana Bakur Mêrdîn, Hikkarî evana sentralek çêkirin û kurmanciyekî herêm bû kurmanciyekî netewî û giştî ên niştimanî. Niha erka me ew e em kirmanckî ji vî xeteriyê rizgar bikin. Bona wî jî hemin destê me da îmkan henin, derfet henin. Niha em werin ser zarok, ziman û felsefe. Car cara em sohbet dikin, em bêjin hin hevalara em qise dikin. Tabi pirsgirêkek mezin e ew Kurdên Bakur ji bo me pirsgirêkek mezin yani. Waxta 10 deqe hûn qise dikin yekser xwe davîjin Tirkî. Tabi min jî berî werkiriye. Yani ez jî 10 sala 15 sala mixabin, heyf mixabin. Ew emrê xwe mîna vala derbas bûye hîs dikim. Zanînge jî daxil. Ew jiyana mina bi Tirkî çêbûye. Bi rastî ez fehm dikim min qet jiyan nekiriye yani. Jiyanekî ne baş kiriye. Lê me kiriye carekî. Lê rizgarbûna wî bi bawerî dest pê dike. Çawa me nîvro behs kir di mijara me de berê ya bêjim di mijara me de du tişt pir girîng in. Yek ziman, yek jî dewlet. Ez xwe hûn bifikirin hemî jiyana me di navbera ziman û dewlet de derbas dibe. Yani ziman û dewlet jiyana me derxînin jiyan jî ortê radibe. Bê dewlet û bê ziman bi hev re jîn yani mero here xwe serî lîxe merzala xwe çêke û ji wî baştir e. Ji ber ku bi rastî ew jiyana me ya ku bê zimanê me derbas bûye û bê dewletê me derbas bûye bi her alî da
karesat aniye serime. Bu taybet ser zarokada. Naha em carcara kısetkin. Dibêjin işte heval nizam ez nikarim xwe ifade bikim. Rebeno tu Tirkî jî xwe baş ifade nakî. Bifikirin hevalên hêja. Eger eva 30 sale 40 sale bi Tirkî ve xwe ifade kiriba mala we xirab nebe ew rewşa hanî ya xirab çêdibû. Bifikire di siyasetekî legal de jî hûn nikarin xwe ifade bikin. Hûn Tirkî jî xwe nikarin ifade bikin. Bilakis eger we Kurdî kiriba bawer bikin ji xwedê siyasetekî saxlem ev bahata çêkirin. Ez ji jiyana xwe de biya dizanim. Ew jiyana min a ku heta min bi Tirkî ve têkiliya xwe nebiriye, yani ez bêjim sala 1998 jîn de mixabin heta 98 me jî bi navê siyaset, bi navê nizam Tirk bi dest bi Tirkî kiribû. Heta jiyana xwe heta 98 mêze dikim ji 98 şuna mêze dikim heta 98 qet berhem tune. Qet jiyana me de berhem tune. Bes min axaftin kiriye. Bes min gotiye. Axaftin kirin jî tiştekî cuda ye. Gotin û axaftin kirin tiştekî din ye. Bes gotiye. Axaftin de berhem heye hevalên hêja. Yani ev zimanên din de zêde ev mana tune. Yani peyvîn, gotin û axafîn tiştekî cudanin. Hersî ji hev pir cudanin. Axifîn berhem dide. Axifîn ji xwe têkiliya xwe bi ax ve jî heye. Yani ew axifîn danûstandina însan bi axê re kulturek çêkiriye, zimanê Kurdî peyvek çêkiriye, qet zimanekî de ev tişt tune. Qet zimanekî de. Erebî jî daxil min lêkolîn kiriye. Yani qsekirin, gotin, peyvîn, evanê her yek mana xwe henin, her yek bi cuda şeklê xwe henin. Li axifîn ew tiştek ku tu di qsekirin da tu berhemek çêdikî. Yan dersekî didî, yan müzikekî, derheqî müzikekî de qise dikî, yan derheqî siyasetekî de fikrê xwe dibêjî. Evana axifînin. Axifîn yani bi berhem dide. Qsedanê te berhem de encam dide. Tiştekî çêdike. Hevalên hêja em zarokara biaxivin. Em ji wan re qise nekin. Em ji wan re nebêjin. Em ji wan re gotin nekin. Ew valanin. Zarok ji axifînê re vekirîne. Çima? Ji ber ku tu wexta yekî re kesekî re tiştekî bêjî te berê xwe amade kiriye fikrê xwe dibêjî. Diyalog tune, monolog heye, bes dibêjî. Bes aliyekî ye. Tu wexta yekî re qise dikî, ew jî propaganda ye. Fikrê te tiştek ye, tu jî ratibêjî yekser. Mêzekên hevalên hêja. Çima zimanê Kurdî ji bo felsefe pir baş e, ev ya îspat dikim. Wekî din jî hûn çi bêjin? Peyvîn, her tişt. Hev peyvîn cuda ye ama peyvîn. Lê axaftin wexta û axifîn de got, divê de qet tiştek berî de nehatiye amade kirin. Bo mînak du însan ser mijarekî gengeşî dikin, her du mijar jî baş nizanin. Ew diaxifin. Fikrê xwe ji hev du radibêjin. Yek ji hev du digirin. Zarok jî wisa in. Felsefe ew tişt e tu berî de tiştekî hazir nekî. Eger te berî de tiştekî hazir kir, evî wekî qebûl danî pêşiya xwe, tu felsefeyê de em jî re dibên dogma. Dogma yani inakcitî, yani inat. Yani çi dibêjin erê, yani mutlakiyet dibêjin, mutlak xilas. Diyalog namîne axifîn namîne hewce nake. Berhem tune gevir. Bes gevir. Wî çaxê çawa ku em bi dostekî re sohbetek dikin. Yan jî em di mijarekî ku em baş nizanin dixwazin bi pisporekî ve bidin bistînin. Bi doktorekî ve. Bi derheqî avadaniyê de, derheqî dîrokê de em bêjin. Hin tişt heye ez dizanim lê baş nizanim. Çavê em wek millet hinekî problem çê dikin ji xwe re, sankî nezambûn tiştekî pir zayîfî ye, em xwe yekser zana dihesibînin. Ew xelet e. Nezambûn tiştekî pir tabî ye ji bo însan. İnsan tiştekî nezan e. İnsan bes nezaniya xwe kêm dike. Ev jiyan hatiye bo me dayîn, hatiye dayîn ku em nezaniya xwe kêm bikin. Em nikarin nezanî jî ortaya rabikin. Heta jiyan heye, nezanî jî heye. Tiştekî tabî ye. Zanabûn ne tabî ye. Zanebûn bi tiştên zêdekirin çêdibe. û yek jî em tiştek din jî difikirin, zanebûn ne astekî em ji civakê bilind bin.
zanebûn bu tenê serê xwe merva bilind nake. Wek zanabûn bijî, wek zanabûn bikî, yani ew tiştê ku tu rast dizanî, ew pêkbînî tu dikarî mezin bî. Ji bo wî qet gonedin ew kesin ku pir dizanin, lê mixabin ew zanabûna xwe pêk nayînin, ew ji we mezintir nînin. Nezan ji wan baştir in. Çünkü nezan dikare şertê hînbûnê pêş bixîne, hîn be û wek wê bijî. Em qasê ku dizanin însan nînin. Em qasê ku zanebûna xwe di jiyana xwe de pêk tînin însanin. Hevalên hêja. Zarok ji wisa, zarok vî rastiyê ji me baştir dizanin. Ji ber ku zarok qet tiştekî wexta hîn dibin, qet tiştekî ji bo süs, ji bo xwe mezinkirin, ji bo kompleks hîn nabin. Zarok kompleks wan tiştana baş hîn dibin. Zarok her tişt wexta hîn dibin, mîna xwarin, mîna vexwarin, mîna lîstik, ihtiyac his dikin. Wexta we ji wan re tiştek got, ew gotin yan ji we axaftin kir, ew axaftin ihtiyaciya wan bibersivîne, ew pir zû fêr dibin. Felsefe ji wisa ye. Çawa ku felsefe, çima felsefe ji bo zaroka pêwîst e? Em eviya wek mezinan difikirin, dogmayê me hinin. Me berê pêşin hukmê pêşî hinin, me xwe gotiye zarok felsefe nikarin hîn bin. Yan jî em zarok berdin, em nikarin bi Kurdî xwe pir bilind di edebiyatê de, di siyasetê de, di tiştên hizrî de, ramanî de îfade bikin. Me zimanê xwe piçûk kiriye, piçûk dîtiye. Mixabin ew piçûkbûna zimanê me nîne. Zimanê me wexta tu xwe îfade bikî, hema li gor zimanê din gelek baştir e, tu bi her awayî xwe, bi her rengî bidîzanîn. Ez daîm jiyana xwe de mîze dikim, min bi kêra Kurdî peywendî danîbe, hemî de serkeftî çêbûye, yani serkeftin çêbûye û têkiliyê de. Lê bi zimanê din, heta na me bi Tirkî serkeftinekî çê nekiriye. Ji ber ku Tirkî alî psîkolojiyê de ji xwe ji bo me kerasetek e. Em dîsa werin ser zaroka. Çima zarok felsefe dikarin baş fehm bikin, çima zarok Kurdî zimanê xwe de vêya baştir dikarin bikin. Hevalên hêja, zimanê dayîk yan ji zimanê me bixwe ji bo zaroka, em çawa bifikirin, em bêjin xaniyekê heye, di xanî de herkes oda xwe heye, ew zarok jî oda xwe heye. Ew zarok û têkiliya wî zarok û oda xwe, ew xurfa xwe, masê xwe, sandalya xwe, ciyê xwarin, lîstika xwe, ew têkilî çi ye? Têkiliyekî taybet e. Wexta zarok tere oda din jî dikare bi serbestî bilîze, biaxive, lê esil dilşadî di oda xwe de ye. İşte zimanê dayîk wisa ye. Çawa oda xwe, em oda piçûk bikin, heta zikê dayîk tere oda. Hevalên hêja, ji bo zaroka oda pir girîng e. Şert nîne tenê serê xwe bimîne. Dikare bi xwîşka xwe, bi birayê xwe aynı odada bimîne. Mesele çi ye? Zarok, yani insan bi cih, bi mekan, bi zaman heye. İşte zaman û mekana zaroka zikê dayika xwe de bû. İşte ew di wî odê da kîjan peyv per hatibe qîsekirin, kîjan stran, kîjan müzik, ew oda dabe hes kirin, ew zarok wexta zikê dayika xwe derdikeve, bêriya oda xwe dike, ji wî şûnde oda wî pir girîng e. Hem bêza dayîk û oda. Di wî odeyê da ew zarok dikare pir tiştên xweşik bike, wêneyên xweşik çê bike, stranên xweşik bêje û felsefe fêrî be. û tabî cihêdin de jî dikare bike. Min li bira qiyas da kirin, tesîra zimanê dayîk ji bo zaroka çi qas girîng e. Hevalên hêja, em gelekî vîdyoa me çêkiriye û em ê vana belav bikin pêşê roj da. Wek xwenas me gelek xebatên mezin kirîne, lê em reklamê naxwazim bikin. Lê li bira dixwazim tiştekî bêjim, par wexta çûbûm welat, pir hêviyekî mezine çûbûm. Tabii hêvî tiştek dinê ye, wexta serxwebûn çê nebû, şer çêbû, nizam çêbû, me ji got em dibistana da hin tişta çê bikin, mixabin gelek bürokrasî derket, lê dawiya dawî de me hinekî çêkirin. Hinekî zarokarin me peywendî çêkir û tabii zimanê wan hekimîn Kurdî ye, ne mîna zarokên diaspora ye, ew baştir bû. Bawer bikin ji Xwedê ew zarokên wê derê min li Hewlêr û Piranî ji soranî qise dikirin. Perwerde wan ji soranî bû, lê di nav wan de zarokên kirmanckî hebûn, zarokên kurmancî hebûn. Ew tiştê ku min bi malbata xwe de, bi zaroka xwe de, bi kîza xwe de ceribandibû û min xwe bi hêvî kiribû ku em dikarin vî îşî bikin. Bawer bikin di nav du sê meha da min ew zarokan wek feylêzof dîtim. û
من چند جارا جوانا وقتا چیروک دخند من جوانا دگوت و اوج ویدیو مهنن امی بشر دیسا بی کاری خواه بردام بکن به ازنا خواهی حتی داوی دوزا زمان کردی و دوزا دولتا کردی devşin hay berdan. Jibok 5 milyon insan hemmi jana xwa girêdayî bitiştiye vî rastiye. Şixa ziman nebe xêra devletê tune devlet nebe ziman naşî. Ew qas girêdayî hebe. Hevalên hêja zarok me du çîrok dixwendin, dûre me digo em çîrok bixwînin yan jî felsefe bixwînin, digotin çîrokên bi felsefe bixwînin. Ji ber çi? Ji ber ku hem çîroka hez dikin, lê di nav çîroka da jî mereq dikin. Ev çîrok çima jî me rahat xwendin? Ev çîrok kiyan alî xweş e? Ev çîrok da tiştê nexweş çima çêbiye? Gere bana mero şîrove bike. Lê wexta şîrove dikî, tu hinek mecal bidî zaroka, zarok hem zimanê xwe baş bikar bîne, hem jî felsefe baş bikar bîne. Ew qas me tecrübe çêkir. Bo mînak, zarok di felsefede çê fêr? Mesela yek jîvana zarok divin, zarokê 6 salî, 7 salî, 8 salî, heta 5 em dikarin bêjin. Mesela tiştekî fêr bûn. Fêr bûn ku eger însan nesere em bêjin kevrûsk û kursî. Me fêrî wan kir, kursî hêdî jî biçe, dikare kevrûskê derbas bike. Çawa? Bo mînak, kevrûs binê darekî te xew bike, ji ber ku pir xwe bawer e, ez şer hebe diçim dibêje, kursî ji ber ku hêdî diçe, qet ew cehda xwe, xîrata xwe netarekîne, tere derbas dibe. Hemin çîrok evanî ne, lê em li vê derê hişekî didin zarok. Zarok çi dibêje? Berpirsiyarî hîn dibe. Yani nebêje dev jî berdan tiştekî ne baş e. Xwe bi bawerbûn û kar nekirin tiştekî ne baş e. Cehet û xîret baştir e. Eger însan zayıf be jî bi xîret dikare ew zayıfiya xwe xurt bike. Divê jiyanê de em tecrübe bikin. We devr dora xwe de we pir dîtiye. Pir însanê zengîn henin, jiyana xwe de dilşad nînin. Lê însanê feqîr henin dilşadin. Pir însanên xweşik henin em bêjin, xwe xweşik dibînin, xwe pir bejn û pal dibînin, lê jiyana wan kareset e, yekê em bêjin milê wî seqet e, çavekî wî kore lê dikare jiyana xwe pir xweş bimeşîne. Çi ye? Di jiyanê de kanûnekî heye. Zayıfiya me em dikarin bi xîretê ve tamam bikin. Lê ew nayê watayê ku ji bo em berê seqet bin, başê xurt bin. Na, dixwe seqetî psîkolojîk jî heye. Ji ber vê yekî em gere zarokê re hin axaftin bikin, di van axaftina da têgeh were caman. Têgeh bikeve mejiyê wan. Me çi wekî der hîn kir? Mesela me hîn kir, ew planet, yani em jî re dibêjin gerdewar, ew planet dora rojê de hemî di xeta xwe de dibeşin. Lê me tiştekî din jî hîn kir. Eger ew dünya, ew Venüs, Jupiter, Satürn, ewana her çi bin, dora xwe da nez birin, dikevin erdê. Hem dora xwe da diz birin, hem jî dora rojê da diz birin. Ev fikir çi da? Tiştekî coğrafya ye. Zarok çi hîn bû? Zarok hîn bûn ku însan gere di nav civakê da li gor civakê jî bijî, lê li gor xwe jî bijî. Dora xwe de jî bizbire. Eger însan dora xwe da nez birî, dora xelkê da diz bire. Em vî fikrê me anî ku derê, ew peyv derket. Dünya gilover e, devlet pêwîst e. Çima? Dünya gilover e, di dora rojê da salekî de tûrekî davêje, lê 24 saat carekî dora xwe de tûr davêje. Eger ew dora xwe de nez bire, ew dikare bikeve erdê, yan jî işte bela be, tune be, yan jî şertekî din heye, bibe em bêjin mîna heyv, maddeyekî biçûk bê îradeya xwe bimeşe. Me em dikarin pêşa roj de evana pêş bixînin, lê tiştekî hîn bûn. İnsan di nav civakê da hem parçeyek ji civakê ye, hem jî bi xwe ye. Ew bi xwebûn, yani taybetiya xwe û parçeyekî ji civakê wexta bîne cemhev, însan dikare jiyana xwe bimeşîne. Baş e çi ye parçe? Parçe milletê Kurd e. Taybetiya milletê Kurd e. Şexsiyeta milletê Kurd e. Pirsgirêkên milletê Kurd e û pêşeroja milletê Kurd e. Zarokekî bi zimanê xwe eger bixwaze jiyanek dilşad bijî, divê xwe parçeyek ji milletê Kurd bibîne. Wî çaxê çi dike? Hemî pirsgirêkên milletê Kurd ew zarokê tesîr dike. Ji bo ku ew zarok pêşeroj da vî parçeyê xwe temîr bike, ew xwe xurt bike.
Vakta hurt kır, ev ali karib ke. Herkes eftişt kır, civakek, ha tamir dike. Eva bes bir zamandı be. Bir zamanı kad be. Ket zarokeki, bi Türkî, bi Erebî, bi Farsî, xwe ji milletê xwe parçeyek hîs nake. Waxta hîs nekir, mîne ew gerdewara ku dora xwe da dizbire, dikeve. Çi dibe? Yan di nav Tirka da, yan di nav Ereba da, yan ji di nav Farsa da wek parçeyekî bê hewce were qebûl kirin. Ji bo wê hûn bifikirin gelek însan di nav siyaseta Tirk da dikarin bilind bin, dikarin bibin nivîskarên mezin, dikarin her tiş bibin. Lê aslen qet tiştek nebûna xwe jî pir zû fehm dikin. Çawa fehm dikin? Dema ew civak ket pirsgirêkekê, em bijin dîktatorî çêbû, problem çêbû, şerê navxwayî çêbû. Ew filozofê ku bi salan Tirka re xizmet kiriye wek Kurd dikare were kuştin. Hûn dizanin Yaşar Kemal nivîskarek çi qas mezin bû, salên notî da ji bo ku neyê kuştin revî çû Swêd. Hevalên hêja. Niha em mijarekî din jî dixwazin ev ya zelal bikin ser ziman, felsefe û zaroka da. Zarok her tiştê merak dikin û her tiştî re vekirînin. We çi got berê yekser digirin. Eger we sedema ew jî got evî îja xwe dikin. Yani xwekirin, yani dibe zanînekê ji xwe. Bo mînak eger zarokek bêje em dora xwe da vegerin, dora xwe da bizbirin, mîna dünya wî çaxê em dibin xwe. Eger em dora xwe da nezbirin, mîna dünya nekin, em nikarin bi serê xwe bibin planetek, yani milletek. Ev mantık e. Di mantıkê da kanûnek heye. Mantık şert nîne ku daîm rastiya jiyanê bi me bide. Zanîn. Çünkü karê mantık ew nîne. Mantık yani bîrnasî em dibêjin. Bîrnasî ew tiştek ku têkiliya me û xwezayê da hincetek çêke ew hincet bi sedem be. Yani aklê me çawa dixebite. Yani mesela em bêjin berê hezar salan gotine dünya li ser serê gakî daye. Ga serê xwe behecîne erdhej dibe. Rast e hemî derewin. Lê mantık da tiştekî heye. İrrasyonel be jî mantıkek heye. Zarok dikare bêje ga serê xwe behecîne, dünya jî dihece û em jî erdhej dibin. Bifikirin bi hezaran sal dünya bi avana îdare kiriye. Heta ew berdin. Aristo filozofekî pir mezin e. Wernîne gelek mezin e. Aristo gotiye dünya dora xwe bê hereket e, yani tevger nake. Çima eger tev bigeriya emrê wexta em erdê radibin em ê biketine erdê. Bifikirin. Ew qas bê mantıkî tiştek gotiye lê fikrê hezar sal, 1500 sal berdewam kiriye. Heta ew fikir zanistî jî pêşxistiye. Yani ew xeletî rastiyên din bi xwe re anîye. Dawiya dawî de ez dixwazim bêjim ziman da em ne mecburin ki her tişt zarokên xwe yan zarokan bi rastî bidin fêrkirin. Ew tişt ne mümkün e. Dirav mezina da jî mümkün nîne. Ew tiştek ku em zarokên xwe ji bo fikirkirina rast teşvîk bikin. Rastiya ew bibînin. Mesela hûn bêjin em dewletekî çêkin. Zarok dikare bêje dewletekî çawa? Şert nîne netevîhîn be. Ew bes dixwaze ew dewlet bi îrada xwe bijî. Bo mînak tu keçikekî ra zarokekî biçûk ra tu bêjî em federasyon çêkin. Federasyon çiye mamûsel bije? Federasyon du millet, sê millet, 10 dewlet bi hev dura şer nekin li gel hev bijîn. Yani wana bikin heval. Pir baş e. Em çawa bikin van federasyonê? Ew bêjin em biçin bên, zimanê hevdû tê bigîjin, hevdû hez bikin. Bi vê awayî peyva federasyonê dikare hîn be. Ew federasyon di nav milletê xwe da yan ji derve ew jî dikarin hîn bin. Bo mînak eger dünyayê da çi qas dewlet henin, herkes bi serê xwe be, ew zarok jî bêje. Çima? Çünkü çawa ku di dibistanê da çenta xwe taybet heye, ew nikare çentê xelkê bikar bîne. Çawa di dibistanê da xwarina wî cuda ye li gel hevalên xwe Alman yan jî Ereb yan jî yekî din ra nanê xwe dixwe, dolaba xwe vedike, di wî însanê da xwedîbûna taybetîkî heye. Wî çaxê ew çi bêje? Çawa dewleta te di hundirê xwe da federasyon e, dewleta min jî federasyon be di hundirê xwe da. Yani evana em ji xwe re nekin hincet, di zimanê Kurdî, eger te bi zimanê Kurdî zarokê xwe re axaftin çêkir, tu dikarî pir tişt bidî fêrkirin. Niha ser car cara em ser perwerde zaroka da hin tişta difikirin. Bo mînak dibêjin ya heval zarokên xwe wek netewperest
perverden ekin. Hatta dibêjin netewperestî îptidayî yani kevneperest. Hevalên hêja em Tirkî dibêjin ilkel milliyetçî. Ez heme tuneme ji min re wer dibêjin. Dema hezba me jî hebû digotin rizgarî bûna rizgarî digotin küçük burjuwa milliyetçî. Ya rêxistinên Kurd ji me re digotin ha. Yani ez ê ser vana ser dîroka siyasetên Kurd bernameyekî taybet û objektif ez ê çêkim rêxistinên me jî û ê min bi xwe jî jiyana me de çi xeletî hebiye em ê vana bêjin ji ber ku ew dîroka 40 salî pir mühim e. Lê li vê derê tiştekî girîng heye. Ew rexneya ser ziman, ser zarok, ser devlet parêzî û ser millet parêzî û ser pesindana zimanê xwe. Ev yad bêjim. Erê ez zimanê xwe pesind didim. Ji ber ku meru xwarinekê xweş bixwe pesind dide. Meru cil û bergekê xweş li xwe ke pesind dide. Çawa meru milletekî mîna milletê Kurd xwedî şaristaniyekî ew qas qedîm, xwedî felsefeyeke mezin, xwedî bîr û baweriyên pir humanîst, çawa ew millet bi wî milletê pesind nebim. Yek jî ji xwe ez bi milletê xwe pesind nebim, ez nikarim bijîm. Ew însanekî xwe pir pesind dide, car car hin însanê wisa henin, biro bişe pes dixwet. Yan ji xwe dikin merkez. Hûn bizanibin plana wan yani paşeroja yani jiyana wan bingeha wan da tiştê salemtir ne. Çünkü ew ditirse daîm, ditirse ku ez ji milletekî zayîfim, zimanê min zayîf e, kultura min zayîf e, dê û bavê min kêm in, xwişk û birayê min kêm in, ew wana bi xwe temam dike, xwe pesind de. Halbuki mütevaziyet, dilnizmî, işarete sağlemiyê ye. Eger ez ji malbata xwe, ji eşîra xwe, ji milletê xwe, ji dîroka xwe şik nekim, ez wana baş û mezin bibînim, ez ciyê xwe salem dibînim, hewce nake ku ez pesnê xwe bidim. Zarok jî wisa in. Eger zarok di aliyê kulturda, aliyê fikirda, aliyê lîstik, aliyê pêtîbiyên rojane û bi taybet zimanê xwe de têr bibin, hûn ê mêze bikin ew zarok pir rehet e. Qet tiştekî problem nake ji xwe re. Tamam, xwe jî diparêze ama nakeve nexweşiya egoîzmê. Zarokên me de hemî zaroka da problema herî mezin egoîzm e. Egoîzm jiyana wan naparêze. Zarokên egoîst serkeftî nabin. Zarokên egoîst daîm biryar diguherînin. Ji ber ku egoîzma xwe tatmîn bikin, çi tiştekî xweş bibînin, dixwazin evî bigirin. Waxta bixwazin evî bigirin, tiştên xwe asıl ji bîr dikin û dev ji ber didin. Waxta însan tiştê xwe asıl dev ji ber de çi bigire êdî nabe yawî. Li vê derê gotinekî fêlosofekî heye nizanim kî gotiye ew tiştê ku ne baş eger ya me be ez nadim te, ew tiştê ku herî baş ya te be ez naxwazim. Ji ber ku armanca min ne dizîne başbûna te ye. Armanca min başkirina tiştê ku ez xwedî me. Ez xwedî çi tişt bim, ez dixwazim evî baştirîn bikim. Eger ez daîm tiştên baş ji derve bigirim, ew tiştên ku destê me de henin, ez ê wana zayîf bêlim. Mixabin ana rewşa me ya Kurdistanê de jî ev tişt heye. Em taybetiyên xwe, em hêzên xwe, em yani mezintiya kurdiyetiyê xwedî dernakevin û terin biçûktiya xelkê, Ereba, Tirka, Farisa bi wan xwe mijûl dikin. Bi rastî eva jiyana me da hem aliyê siyaset, aliyê edebiyat her tişta karesat dîne serî me. Bo minak çend nivîskar henin, ew çîrokên Kurdî, bo minak, çîrokên Kurdî bi Tirkî çap dikin, dinivîsinin û ser de jî dibêjin doğudaki öyküler, yani çîrokên doğu yani şark yani rojhilat. Ew çîrokan wisa rezîl dikin, ne zarokên Tirk ewra dixwînin, ne zarokê wan dixwînin, kes naxwîne. Min çarev dît bi rastî jî yani meru xwedî wî bigire, bav ji hepsê. Hevalên hêja ser nijat netewperestî em bêjin, netewperwerî. Zarokê ku di nav kultura bi taybet zarokên bindest, di nav kultura netewperwerî de jiyan neke, ew zarok mîna bê bav û bê dê jiyan kiriye. Hevalên hêja. Niha wexta ez vêya dibêjim hinek dikarin bêjin mübalaxe dike. Ew jiyanê nas nakin. Bo mînak zarokekî wê biçûk hebe, hûn biçin baxçe zaroka. Hûn Kurd in. Keza we ez zan jî Kurê ve ew jî Kurd e. Hûn diçin zarokê xwe bigirin. Yekî Tirk li wê derê tê.
ev zarokê xwe tîne. Yekî Faris, yekî Arab yan yekî Alman. Çi dikin Kurdên me? Yekser dest bi Tirkî qise dikin. Hevalên hêja cem zarokê xwe bi xelkê ra bi zimanê de qise nekin. Heta xetera mirinî nebe yani bi zimanekî ew jî nabe. Yani em bêjin huner qezak derbas bikin û hûn Kurdî qise bikin li Almanya kesî fehm neke, Almanî hûnê qise bikin. Herin ji bo xestexanê ez behsa wî nakim, ew tiştekî averte ye. Normal zarokê we li cem we be, bi zaroka we li cem we be bi xelkê ra zimanê xwe qise bikin. Waxta ez dizanim ew kompleks de heye û yekser dev jî berdidin piranî heval. Ji bo xatirî zaroka xwe biya bikin. Çünkü waxta we bi zimanekî din, bi zilamekî dina qise kir yan jî bi jinekî dina qise kir, ew zaroka we wek bav, wek kêm dibîne. Êdî hûn bav dînin çavê wî de. Ji ber ku we bi wî ra Kurdî qise dikir, hûn çûn zimanê serdest ve Tirkî yan jî Almanî kir. Hûn gere evî zimanî cem keşka xwe yan cem kurê xwe qise nekin. Eger we qise jî kir, ev ya ji bîr nekin, hûnê bizanibin ku ew zarokê wî kesî ku bi zimanê wî qise dikin, sibê du spê ew were di nav sinifê te bêje mêzeke, bavê te bi zimanê min bavê min ra qise kir. û ew wî zarokê piçûk bibîne. Ev yek. Du ji bo kesayetiya we jî zayîf e. Hûn çawa bi kesekî din ra bi zimanê xwe qise nakin, bi zimanê wî qise dikin. Bo minek hûn terinciyekî rû dinin, hûn dibêjin, hûn dikarin ama bê wate çi dibin ez kafekî dixwazim bêjin. Ew garson kîjan zimanê qise bike ew dizane kafe çi ye. Heta hûn dikarin bêjin kafe di Kurd ve dixwazim. Li Fransa ez heşt roj mam her roj wisa got û qet problem derneket ji min re kafe di Kurd anîn. Bi zimanê wî lê Kurd dibêjin. Mesele çi ye? Mesele em jiyanê de çünkü em Kurdin, em bêdewletin û dünyayê de qet ciyek di zimanê ve zimanê yekemînîne. Baş ev çi ye? Em sevîne. Em li her cî dereva qise dikin. Her cî duyemîn însanin. Herkes me re henek xwe dike. Eslen wisa ye. Zarokekî ev jiyana me qebûl nake. Hûn bi zarokê xwe ra herin welatekî din bigerin. Eger we daîm bi zimanê xelkê qise kir, ew hişyar bike. Çünkü hûn wî çaxî yani normal tişt ew e ku însan berî zimanê xwe qise bike. Paşê mecbûr ma zimanekî din re qise bike. Ew mecbûriyet jî ne ji bo xwe tenê, ne ji bo xelkê tenê, ji bo xwe jî eger mecbûr be. Vaxta em vana dibêjin, ji me re dibêjin heval to milliyetçî ilkel yani primitif yani seretayî yani gevneperest. Baş e milliyetçî yani netewperweriya modern çawa dibe. Modern heye rast e. Erî ferqek heye. Tu vaxta yekî re bijî netewperweriya modern yan jî nûdem ew pesin bide. Netewperweriya kevin ew berjêr bike. Lê feqîr o nizane netewperweriya kevin gevneperest ji modern baştir e. Çünkü netewperweriya kevinde, kevneperestî de em bêjin wer dibî. Kevinperestî peywekî negatif nîne. Ez ê kevinê diparêzim. Baş e, ew çi ye? Tira kultura wî heye, zimanê wî heye û hest heye, çiyayê xwe heye, yani kevneşopî heye. Yani ew parastina kultura kevne. Ji bo wî ye. Yani gundiyekî, şiarekî, nivîskarekî, zarokekî, zarokek nikare bibe netewperwerekî modern. Ez bêjim çima nabe. Ew bes dikare mesela bo xatira dapîra xwe eger Kurdî qise bike ew netewperwerekî kevneperest e. Yan ji bo xatira gundê xwe bêriya gundê xwe kiriye ew axaftinên gundiyan, ew axaftinên jinan û em bêjin pîrejîn û pîremêran ew kevneşopî ew hizra xwe de zarokatî de maye ji bo jiyandina wan eger qise bike ev netewperweriyeke kevneperestî ye. Baş e modernîsî çi ye? Hevalên hêja netewperestiya modern faşîzm e. Fikrê dagirkeriyê ye. Tirk ji em pertişte tevlîhev dikin. Tirk çima netewperestî dikin û em çima mecbûrin bikin. Em nakin lê em çima mecbûrin bikin. Tirk ji bo ku kevne kultura xwe biparêzin ji Asya hatine, ji fikrê wan çi ye, bîr û baweriya wan bide jiyandin ji bo wî nakin. Yan jî Ereb ji bo ku kultura xwe biparêzin netewperestî nakin. Yan jî Fars. Evana ew axan ku dagir kirîne destê xwe de bidin sekinandin ji bo wî vî tiştê dikin.
Yani bazar, ev bazar aku mezzin ev kişi pereti, menfaatti, bu zulüm dikin, insana dikujun. Yani netevperestiye van dütüştike. Mali mecme didize, dütüşt, insanı medde kuştun. O tab xwazayê me tune dike û karese di ser me çêdike. Mêzekin modernîzm ew partiya me hinek partî me wisa dibêjin ew kes mesela kesî mîna Duran Kalkan û wekî din yani PKK yan Piranî vî tiştî dibêjin hinek Kurdî meydin jî dibêjin bi rastî xeletiyekî pir mezin e nizanin ez bê bizanibane ew tiştî negotin yani bizanebûn nakin yani netewperestiya modern faşîzm e. Zixwe di Kurda da netewperestiya modern nabe. Çünkü destime de bazar tune ku em bazara xwe biparêzin. Em bûn dewlet, piştî dewlet bûn jî têrê nake. Eger me hinek axên xelkî dagir kir, ji bo wan axa em biparêzin, çaxê em ê netewperest bin. Yan ji bo hêrişkirinê em bêjin. Ew netewperestî di nav îdeolojiyê de, di nav baweriyê de, di nav dîna de çêdibe, bo mînak gelekî devletên ku xwe re dibêjin İslam, aslen İslam nînin, netewperestên Erebin. Dîsa devleta Fars devletekî ew devleta İran nîne. Serê carê em İran dibêjin ew xelet e. Ew devletekî Faris e. û bi wî navê xwe diparêze û netewperest e. Yani devleta İran ji hemî devletên Arab zêdetir netewperest e û ew netewperestiya xwe li ser ziman çênake ji ber ku Faris di İran kêmanînin zêde nînin ew ji bo ku wana hemî milleta tesîr bikin îdeolojiya şiîtiyê wek îdeolojiya netewperestî bikartîne. Hevalên hêja niha em li ser zaroka tiştekî din jî bêjin û paşê dewam ser zimanê Kurdî û ser felsefe û fêrkirina ji bo zarokan. Hevalên hêja min du cîld dîroka felsefe kitab nivîsiye û têda metodên zaroka jî henin û ji bo zaroka em niha hazir dikin. Ew 5 cîld e. Lê min felsefe xwendiye û dema xwe de bi zimanê din bi Tirkî wekî din xebat me kiriye. Lê dawî da dema ku min bi Kurdî de felsefe dest pê kir min yani jiyana xwe de ew qas rêk û pêk felsefe ji nû ve fêr nebûbûm. Min di Kurdî da waxta bi Kurdî felsefe dest pê kir min felsefe ji nû ve ez hîn bûm. Çima zanin heval hêja? Çünkü ji ber çi bo mînak waxta hûn Tirkî felsefe çêdikin ku tiştekî bêîmkane kes nikare bi Tirkî felsefe bike ancak bi zimanê Osmanî dikare bike yan jî bi peyvên din. Hûn mêze dikin hûn bi Tirkî bi zimanê Tirkî dikin lê peyvên ku hûn hîn dibin yan Yewnaniye yan Latîniye yan Erebiye yan Farsiye. Hûn du sê ziman bi hev re tevlî hev dikin çaxê. Yani tê gihîştina we bi yek zimanekî be ew çi ye mesela hûn mahallekî de wan rêkî wan da dikin û bes kolanekî li ber we heye. Hûn bi wî kolanê dikarin herin bibînin. Lê li ber we 5 kolan hebe hûn her yek 5 kolan gere bigerin paşî ew xaniyê bibînin. Aynı westayê eger waxta hûn felsefe fêrî dibin zimanekî zayıf be û di wî zimanê de imkana fêrbûnê zayıf be hûn zimanê din alîkarî bigirin tê gihîştina fikrekî eger saatekî be nîv saat be ew dibe 10 saat. Min viya Kurdî da dît gelekî aliyan da qet Kurdî ihtiyaca xwe tune bi zimanê din peyva bigire. Eger bixwaze soranî ji Kirmanskî digire û belkî pêşerûza zaravên din jî. Eva ji bo zarok jî pir girîng e. Bo mînak hevalên hêja. Mesela em dibêjin me tecrübe kir. Zarok dikarin 4 peyvên bingehîn ê felsefe fêr bin. Bo mînak ontoloji. Bo mînak epistemoloji. Bo mînak etik û estetik. Tirk vana bi wî navî dibêjin. Heta na peyvên Tirkî ji bo wan peyvan çênebiye. Hebin jî waxta çê dikin xirabtir lê dikin. Mesela dibêjin varlık bilgisi, dibêjin bilgi teorisi û mantık. Ew epistemoloji direkt zimanê Yunan bû. Waxta gotin bilgi teorisi û mantık, zarok du peyv yekser biyanî dibîne. Teorî û mantık. Tirk ev ya wek zimanê xwe dibîne ama alaka bi zimanê wan nîne. Tirk mecbûr dibînin teorî û mantık bînin cem hev îje epistemoloji xirabtir kirin. Çünkü di nav peyvê de ev tune. Etik jî wisa hevalên hêja. Yani dibêjin işte ahlak felsefesi. Çawa dibe hem felsefe hem ahlak.
Aslen ulusal ne? Etik ne manavi da ki felsefeye ahlakiye. Nahir. Etik manavi evvel zani Yunani evci. Peyve etika. Ev tişteku metodin nırkın civaki, nırkın felsefe ev berhem dike. Yani beşa nırk ya felsefeye. Ne felsefeye ahlakı. Ve aynı çağı estetik civusaya. Çıma ontoloji, epistemoloji, bioloji hatiye çekirin. Çıma etik u estetik be peyve etik yani ev be harfa ki hatiye çekirin. Jiberku taybet yavan heye. U em jî aynı duyu halinden hevalleca. Bu minak. Em ontolojira dibêjin hebûn nasî. Ji ber ku ontolojî naskirine hevalênêca. Em tiştek nakin nav de. Alaka bi ontolojî bi insana tune. Ev ya zarok fehm dikin. Yani em bêjin dünya dervayê me ye. Em dünya bes dikarin nas bikin. Em ne dikarin dünya gilover bikin, ne dikarin dora xwe de bidin zivirandin, ne dikarin tiştekî li ser müdaxele bikin. Ew tiştên ku em bes dinasin ew zanist e hevalên hêja. Çünkü zanista objektive. Yani zanista naskirinê ye. Baş e epistemoloji çi ye? Epistemoloji naskirina zanînê ye. Em zêya dibin zanyar nasî. Çima dibêjin? Çünkü em vakta tiştekî hebûnê nas dikin, em dibêjin ev dünya çi ye? Ev kainat kat ye. Madde elementa yekem çi ye? Axe, ave, agire tiştek dinê. Yani naskirine tu vakta dibêjî ajalek dibînî tu dixwazî nas bikî. Ew ajal yekem car tu bibînî balafte dikişîne. Tu qet tiştek derheqê wî nizanî. Erebekî dikirî, wî nas dikî. Tu nizanî erebe çi ye. Yani bibarin erebe çawa dixebite yek bi yek hûn hîn dibin. Naskirin zanist, rêya zanistiye vedike. Bona wî Yevnana jî re gotine loji. Yani logika. Yani ontoloji, logik. Logik aslında bingeh wek zanîn û mantık e. Em dersin pêşeroj de vêya qise bikin. Logik ji ka hatiye çima wisa biye. Lê waxta etik û estetik gotine. Ew de ne gotine. Ji ber ku hevalên hêja per tiştek ecêb e. Bes Kurdî di vî warî de pir nêzîkî Yevnanî ye. Ez rica dikim herkes bire hinekî ser zimanê xwe kûr be. Di Kurdî de jî tu nikarî bêjî nirxnasî. Nirxnayên naskirin. Nikarî bêjî civannasî. Civanî yani xweşikî nayê nasîn. Hevalên hêja ev tê dahîn. Bona wî em dibêjin nirxdarî. Yan jî civandarî. Ji ber çi? Ji ber ku ew darem ya min heye û dahîn û hebûn di nav hev de ye. Yani tabii ki Farsî jî dibêjin darem, min darem. Lê eslen ew koka xwe dadem û darem Kurdiya kevin de heye. Modern Farsî ev jî me girt. Aniha jî gelekî herêmên Kurdistana Rojhilat de ew peyva darem û dadem tên bikaranîn. Mesela hêvîdar em dibêjin. Werdîne ew hêvîdar peyvekî Kurdî ye yani hêviya min heye. Hevalên hêja estetik û etik di Kurdî de aynen mîna Yewnanî mîna kevirên koşe saxlem cî xwe digire. Dibêje nirxdarî yani ew tiştê ku tê de nirx heye. Nirx çi ye? Em bêjin exlaq, merhemet, edalet, hezkirin evana nirxin. Evana hemî dikevin mijara nirxdariyê. Em nikarin evînê nas bikin. Em evînê di hundirê xwe de dijîn. Em nikarin merhemetê nas bikin. Merhemet ji dilê me derdikeve. Yani ew zanîna me, ew naskirina me ya hebûnê, naskirina me ya zanînê wek fikrê zeredeştî em bêjin rind û xirab di serê me de kategorî çê dike. Ew kategorî ji me re dibêje mêzeke pirtûk xwendin tiştekî rind e, pirtûk şewitandin tiştekî xirab e. Bo minak dibêje xebatkirin, berhemdan tiştekî baş e, lê daîm tunekirin tiştekî xirab e. Ev nirxana jî hev kategorîzekirin li ser bîrnasiya însan tê çêkirin. Ew bîrnasî di xwe de kategoriyekê nirxa çê dike û ew nirx jî ji bo me dibe beşeke girîng ya felsefe û em jî hatibê nirxdarî. Aynı tişt ji bo estetik çê ye. Hevalên hêja hemî zaroka de ev tişt heye. Bifikirin zarok çi pirs dikin? Dibêjin ev çi ye?
Berê ya dibêjin. Tu bersivek didî. Dibêje ev kitêbe bo minak. Û dibêje ev çi ye? Kitêbe bavo dibêje ev kitêbe. Baş ev zarok kitêb ji bo çi ye bavo ew bêje. Kitêb ji bo ku em bixwînin. Baş e xwendin çi ye bavo? Çima xwendin baş e? Çima em bixwînin? Ji ber ku em tiştên baş hîn bibin. Îja zarok pirs dike bavo mero tiştekî nexwîne tiştê baş nikare hîn bibe. Belê dikare hîn bibe. Lê kêm dikare hîn bibe. Bifikirin zarok destpêk da bi ser kitabekî ser tiştek din ve qise kir dest bi felsefe kir. Berê got ev çi ye? Paşê ku ew bo çi heye? Yani em çi jê fêr dibin? Paşê ew çi fayda ji me re heye? Yani rind e ya nerind e? Yani di mantıka zarokata zû xwe ew tişt heye. Lê wexta we zarokekî ra eva tecrüba me da çêbû geça min evan peyvaz zane wexta min jî ra got min got ontolojî işte hebûnnasî epistemoloji zaniyarnasî min got ew naskirin yekser xist serê xwe. Wexta min got hevîdarî biborin nexdarî yan civandarî ew pirs kir çima darî. Wexta min vêya 10 deqe got fehm kir çû. Hevalên hêja zimanê me mixabin ji ber ku bi salan e em bin tedayî danin ew psîkolojiya me têk çûye me kompleks ji xwe re çêkiriye evî kompleksî bavêjin. Zimanê xwe bi rastî zimanekî mîna îngilîzî, almanî, fransîzî bifikirin. Çawa ku hin zimanê xwe ihmal dikin mîna ku we fransî û zimanekî pir mezin êdî ez behsa zimanê dayîk û şexsiyetê nakim aliyê nirxa zimanê kurdî qise dikim bi zimanê kurdî romanên ku hatine nivîsandin helbestên ku hatine nivîsandin bawer bike ji xwedê eger mecaleke me ya azad ya bîstî sal çêbe em dikarin di edebiyata dünyayê da ciyekî pir mezin bigirin. Di felsefeya dünyayê da ciyekî pir mezin bigirin. Ev tişt mesele nîne ku em pir bilind bin mezin bin. Ev ji bo pêşerojê zarokên me behs dikim. Ew zarokên me bi zimanê me jiyaneke xweştir, jiyanekî pêştetir û jiyanekî dewlemendtir biafirînin. Ma em zarokê xwe hez nakin hevalên hêja. û tiştekî dawî jî bêjim û bi vêya jî îro vî gotina xwe temam bikim ji bo zimanê Kurdî. Eva jî nûçeyekî baş be li Fransayê hûn dizanin rojnameyek lêkolînê kir di nav 2000 zimanên dünyayê da zimanê herî aliyê çêkirina xwe, aliyê peyvên xwe, aliyên naverika xwe zengîn û xweşik zimanê Kurdî kirin 33yemîn. Ev ya ji bîr nekin. 33yemîn ziman bûn hemin tiştekî mezin e ji bo me. Lê aslen em ji 33yemîn zêdetir in. Lê ji ber ku di 100 salê em zimanê xwe nikarin mîna dewletê din bikarbînin ew zayıfbûn çêbûye. Ez bawer dikim dewletekî me hebe em ê bikevin ji 1 û heta 10 dünyayê da 10 zimanê pir baş hebe yek ji wan di destê me daye û ev ya em her roj ya bifikirin. Bi rastî bi zimanê xwe em dikarin dilşad bin, dikarin serkeftî bin û dikarin ji bo zarokên xwe pêşerojekî xweş çê bikin. Bimînin xweşiyê de.